Gotina şehîd namre, gotina ku her di dil û rihê me de dijîn, bi rastî jî ne tenê gotineke ku li ser ziman tê gotin. Gotineke ku îro rastî jî di dil û rihê mirovan de tê jiyîn. Her kesî berxwedaniya şehîd Ziyad, yek ji fermandarên Hêzên Ewlekariya Hundirîn li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bihîst. Yek ji kesayetên ku pêşengtî ji berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê re kir. Berxwedana wê deverê ku çawa biryara berxwedanê dan ku ew ê van taxan biparêzin û heta kêliya xwe ya dawiyê jî ku gihîşte asta şehadetê jî li ber xwe da. Îro navê wî li zarokekî tê kirin. Zarokekî ku malbata wî ji serê kaniyê ye. Zarokê ji Zeynep her wiha navê bavê wî Mahir e ku çar zarokên wan hene, çar keçikên wan hene. Piştî çar keçikan doh Danê nîvro Xwedê lawkek da wan. Wan jî xwest navê lawkê xwe navê Şehîd Ziyad lê bikin. Bi taybet apê wî navê vî zarokî kire navê Şehîd Ziyad. Ez ê niha ji apê wî bipirsim ka ew çi dibêjin ji bo wê berxwedaniyê, çima xwestin taybet vî navî lê bikin. Kerem ke vê derê. Destpêkê ser xêrê bê pîroz bê ji we re. Sax be spas dikim. Hemiya pîroz bijî. Tu apê wî te bi xwest taybet navê Şehîd Ziyad lê bikin. Te dema ku navê Şehîd Ziyad lê kir, Te bi çi armancê lê kir? Tu dixwazî ev zarok çawa mezin bibe? Ji bo berxwedana ku li Helebê û Şehîd Ziyad kirî û hevalên wî kirî, tu ji bo wê çi dibêjî? Belê rast bû ev lawik çêbû, me dixwest em navê heval Ziyad lê bikin. Ji ber ku hevalek Ziyad di qehremaniya wî gelkî hebû. Li Şêx Mesûdê dabû, li berê jî li Efrînê dabû. Ev lawik çêbû me got ew jî ji bo şopa wî bigire. Navê wî jî rake bi rastî em gelkî yanî kêfxweş in. Bes ewan ji bo hemû dinya nas bike. Heval Ziya çû erê, bes ema zarokên me timî çêdibin. Şopa wî em ê binivîsînin. Şopa wî jî wilo namîne. Hevalê Ziya dehê mehê şehîd ket tedî. Yazdê mehê ev lawik çêbû. Me dixwest bi taybet em navî jî rakin. Ji bo jiyanê jî nas bikin. Û heval Ziya çû ev kurik jî çêbû. Welatparêzek bû. Keda wî di rêxistinê de hebû. Yanî heya deqa talî jî yanî ber xwe da. Karê rêxistinê dikir. Rêxistinê ti qisûr nekiribû. Lê wexta şehîd jî ket rexindarinê xwe da ji hemû milet re. Yanî ku heger min ti kêmasî kiribe ez rexindarinê xwe didim. Yanî ez bawer im heval Ziyad gelekî keda wî hebû jî. Em keda wî ji bîr nakin, em ê navî jî rakin. Heya nuqta xwîn di laşê me jî de hebe em ê şopa heval Ziyad bimînin. Apî wî kêfxweş bû got xeya em ê navî bikin heval Ziyad. Wa em elhemdulillah em ne poşman in û em giş ziyad in elhemdulillah ya Reb û şehîd namre şehîd namre. Her du jî xwişkên ziyad in yê ku me gotî ji doh ji dayik bûye Mîra û Mîrav in. Ji xwe piştî wan her du cêwî ne jî piştî wan ziyad ji dayik dibe. Tu çi dibêjî birayê te doh çiyê bû? Bavê min, pitê min navê wî Ziyad Navle. Navê Ziyad e. Navê kî ye Ziyad kî ye? Şehîd. Şehîd e. Şehîd Namle.